Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala xeyri xelqihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî birayê Muslimanan, em dîsa huzûra we danin. Selam û rehmet û bereketa Xwedayê Teala ser me û li ser we û ser temamê birayê me Musliman bê înşellah. Îro roja qîmetlî bû, roja rojiyê bû, erefe bû, Xwedê mubarek bike înşellah. Ê ku rojî girtiye Xwedê qebûl bike, ê ku negirtiye jî Xwedê wî ji wî xêrê mehrûm neke înşellah. Roj roja rojiyê, zemanê rojiyê, şev jî şeva duayê, şeva bereketê. Em hev ji bîr nekin dîsa em îşev ji hev re dua bikin ji birayê xwe Misliman re. Melûmê we ye ku Misliman zehf teng in, ev nexweşiyekî bela bûye Îslam alemiyê de. Em ji wan re dua bikin. Xwedayê Teala belkî înşellah defe bike, şifayê xêrê bide temaman. Bixê sebebê şiyarî û ibretê înşellah. Em li hewî ji bîr nekin, em dîsa jî dua bikin ji wanê saxliqê de ku heqîqeten ege doktorê me, ege gurevlî, eger ew ê jor re tev jî xizmetek baş dikin ji nexweşê me re. Xwedê wan muweffeq bike. Xwedê Teala xizmetê daha baştir ji wan re muyesser bike înşellah. Gelê birayê Mislimanan îşev şeva rehmetê ye, şeva bereketê ye. Bi milyonan. Efya xwe daxilî bin efya Xwedê Teala dibin Celle Celaluhu. Em hene şiyar bin, hinek îbadet bikin, hinek selewat û ezkaran bixwînin îşev belkî Xwedê Teala me jî daxilî binê wî rehmet û bereketê de bike înşellah. Xwedê Teala Celle Celaluhu mubarek bike evî şeva ha, ev eyda ha, ev meha ha ji me û birayê me Mislimanan temamê Îslam alemiyê. Eyda Qurbanê ye. Min defa din jî gotibû her kes salan vî çaxê her kes di Erefeyê de bû, qiyamet bû, ji welatliyê me, gundiyê me, cînarê me, eqrebayê me her kes hebûn li wê ji me re dua dikirina, em jî bi telefonê digihiştina wan. Îsal salekî hinek giran e ser mislimanan. Gerçi birayê me misliman dîsa li wê henin ew ji me re dua bikin lê xisûsî tune êdî umûmî dua dikin. Xwedê me ji xêr û bereketa wan mehrûm neke înşellah. Dersê me behsa nimêjê bû, behsa bangê û qametê bû. Feqet ji bo xatirê ku eyd pîşiya me de heye, qurban pîşiya me de heye, şercêkirina qurbanan, em dixwazim ku hinekî behsa wî bikim. Ka qurban kî şercê dike, çangî tê şercêkirin, şertê wî çi in, ferqa mezhebê me û mezhebê Îmamê Ezem de li welatî me her du jî henin. Ez çend deqeyekî ji wî xeber bidim, paşê em fetina dersê xwe Xwedê hez bike înşellah. Çima me gotibe em ça qula layê xwe zêde zêde îşev bixwînin, selewatê xwe zêde bidin, estexfirullahan zehf bibêjin îşev Xwedê hez ke. Qurban di mezhebê Îmamê Ezem de wacib e. Ev ê ku îmkana wê hebî, malî wî hebî, tengasiya wî tune bî wacib e şercî bike. Her aîleyê hebekî, aîle reîsiyan. Di mezhebê me de sunetê muekkede ye, zehf xêr e. Derheqê wî de hedîs gelek henin. Em jî xwe mehrûm nekin ji vî xêra hay mezin înşellah. Em jî qurban şerjê bikin. Heta wextê şerjêkirin de em li wê bin baş, em bi xwe şerjê kin sunet e. Ku em şerjê nekin jî em ser biseyînin, hazir bin îdî baş e. Heta di hedîsan derbas bî dibê Resûlullah aleyhisselam Du heb qurban şerjê dikira. Yê ji xwe û ji ehlê mala xwe re bi niyeta xwe şerjê dikira. Yê ji ber temamê umetê ve. Ev ê ku min ji wan re dînê aniye û bîne şahidê min ê teblîxê bi ser niyeta te van. Allahümme haza minke ve ileyk. Allahümme teqebbel minnî kema teqebbelte min Îbrahîm xelîlik. Çand Îbrahîm dostê xwe te qebûl kir, tu qurbana me jî qebûl bikî. Sunete em jî ev ê bibêjin. Eca qurban Piştê ku tav derket, bilind bû, tabî em çûne li Mija Eydê, piştê li Mija Eydê paşê wextê wî dest pê dike. Qurban heywanê piçûk her merfê hebek e. Ê bizinan geleke du salê xwe temam kiribî. Mezhebê me Şafî de. Ê Henîfiyan de salek jî bes e. Ê mêşinan gelek sala xwe temam kiribî. Ê dewaran heywanê mezin ku dewar û deve ne. Ê dewaran ger du sal temam kiribî, dest bi sala sêyan kiribî. Gerçi deve welatê me tune lê hukmê Îslamê ew e gelek pênc salî bin. Deve pênc salan kêmtir nayê qurbankirin. Deve û dewar ji bi heft însanan va dikeve şûnda heft qurbanan. Heywanê piçûk, pez, mêşin, bizin her merfekî hebekî ye. Lê dewaran hebek dikeve şûnê heft însanan. Îca em dîqat kirin mezhebê me Îmamê Şafî de xusûsî wedê ku me stand, çol me heywana xwe stand. Em nebêjin em ê bixine qurban, bûye malê me êdî. Wedê me got qurban em qurban şercê dikin. Dibî nezir. Ku bû nezir, belê nezir xêr e, meqbûl e. Feqet em nikan jê bixwin. Ha em bêjin bila em tev bela dikin dine feqîran, bila em kifşekin bija qurbana min e, dibî nezir, êdî xêr e. Em qe jê naxwin ew çax. Em gel luqmekî jî nexwin. Luqmekî du teberik bixwin gelek em berî we sedeqe bidin disa. Ama em ê ku em bixwazin em jê dixwin ew çax em nebêjin ewa qurban e. Camêre destê me da dî got çi ye wan westandiye heywan bije şer jê dikin. Nebêjin bixine qurban. A piştî ku anî şer jê kirin çiqa dibêjin. Ew qurbana min e û kê westan ew zirar nake. Mezhebê me de hene hesas e. Demek ki wedê ku me stan bû malê me, îdî em nebêjin qurban e ji bo nebî nezir. Wedê ku bî nezir em nikan jê bixwin. Eger qurbana xwe ku me şer jê kir, selewatan bi tekbîran bidin heta ku rih de dîqat bikin, heywanê zehf tehl nekin, bila kêra me tîj bî. Ku rin rih de paşê parçe jî bikin. Heywana me geleke Paqijê ji eyban bî. Çavê wî de korayî tune bî. Lingê wî de topaliya zêde tune bî. Girûbûn têya tune bî. Zeîfê zêde nebî, zehf zeîf bî. Ew ji wisa çênabî. Avis nebî. Ancax me pişta kifşe kiribû, nezir bû, paş derket avis em dikan şerjê bikin. Ema wedê em zan avis e gelek em Ji qurbana şerjê nekin. Nestînin, nekirin, neynin şerjê nekin. Guhê wî ha ji eslê xwe de bêguh bî tişte nabî. Lê guhê wî jêkirî nebî. Yan tev jêkirî nebî, yan parçe jê çoyî nebî. Ema tîş bî zirar nake. Tîş e lê parçe jê neçûye. Got guhanî wî de jê neketibî. Ama guhanî wî heye ne zeîf bûye, şîr nade zirar nake. Ema guhanî wî jê neketibî. Demek ki şertê dû yanî geleke extiyar e wisa extiyar e ku êdî nikarê rehet biçêrê bî sebebê zeîfa wî gele wisa jî nebî. Diranî wî neketibin tam bin yanî ji extiyarê ku diran ketibî wisa nebî. Ha tu xwarine da xwariye giranek şikestiye zirar nake. Demek ki heywana me geleke bêeyb bî. Zehf zeîf jî nebî, nexweşiya jî wisa ye ku bî sebebê zeîfayê tê de tune bî. Înşellah Xwedê zehftir qebûl dike. La şertê wî pêk neyê nabî qurban ji xwe. Em dîqata wan gele bikin. Çav me got mezhebê me Şafî de bizin en az du salê xwe temam kiribî, ê mêşin jî salekî. Mezhebê Îmamê Ezem de bizin jî salek dibî, mêşin jî salekî dibî, dewar ger du salî bî. Îca wedê ku nezir nebî, Baş ew e ku meriv hindik jê bixwe disa. Sunnet xwe wisa ye. Meriv hindik jê bixwe. Lakin heta sêyan yek jî meriv dikarê bixwe. Zêde jî meriv dikare bixwe. Ema baş ew ku ji sêyan yek neborî. Mesela em bêjin 20 kîlo bî heft kîloan zêde meriv ji xwe re hilnede. Sêyan ji xwe re, sêyan yek bide eqrebayê xwe, sêyan yek bide cînarê xwe eger dûr nîzîk cînara dostan. Em baş ew ku meriv zaf jî nexwe, bela bike êdî baş e. Bide musteheqan, bide feqîran êdî baş e. Ê ku nezir bî Meriv qe nika jê bixwe. Meriv gere tev bide feqîran, nika bide zengînan jî. Cînarê meriv ku feqîr bin, muhtac bin, ger meriv bide wan. Eya vê sê çar rojê ha, rojê qurbanan in, xelcê heywan şercê dikin. Xwedayê Teala tevanan jî qebûl bike înşella. Bigerîne sedeqe ber Xêra miriyan, sedeqa serê saxan, Xwedayê Teala bi wasita vê wan xwîna ta, xwînê ku têne rêtin, defa bela musîbetan ser van mislimanan bike, ev nexweşiyê ta defe bike înşellah. Xwedayê em dua bikin ji temamê alemê re, ji reîsê xwe jî dua bikin. Xwedî reîsê Îslamê tev ê ku islahê wan islah bike, muwefeq bike. Ema me'lesef hene reîsê Îslamê henin tu bêne islahê ji wan nayê. Xwedayê Teala reîsê baş wana miyeser bike. Xwedê eqil û şuûrê bide mislimanan, îttifaqê bide wan, yekîtiyê bide wan înşellah. Jixwe alema kufrê dixebitê ji bo parçekirina mislimanan. Bi her awe oyînan serê mislimanan çêdike Xwedê Celle Celaluhu oyîna wan bihêlê di qursaxê wan de înşellah. Îja reîsê me ku îslah bûna, reîsê me ku îttifaq bikirina mineta me ji wan tune bû, îhtiyacê me bi kesî tune bû. Înşellah em ji Xwedayê xwe fîzar bikin ku reîsên me baş bibin, ku bî sebebê îttifaqê di ara wan de, bî sebebê ku xizmeta mislimanan bikin. Oyîn zehf mezin in serê mislimanan, zehf oyînê mezin tên leyîsandin. Xwedayê Teala me şiyar bike înşellah. Di van rojan de jî gerçi di mizgeftan têne tetbîqkirin feqet em serwext bibin baş e. Roja hêvara Eydê li mica sibê de û roja Eydê sê roj piştî wî. Dibî 5 roj. Em piştê li mija tekbîr jî em bidin. Temamê li mija sê heb tekbîr heye. Heta qeza jî em kin tekbîr sunet e. Ji îro êvara eydê mexreb heta sibê li mêja eydê xeyrî li mêjan jî tekbîr sunet in. Di malan de, çarsuyan de em tekbîran bidin baş e. Demekê piştê li mêja tekbîr henin, xaricî wî jî îro mexreb heta siba li mêja eydê her cî jî tekbîr sunet in. Tekbîr û tev jî zanin jixwe. Em feqet dîsa jî tekrar bikim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber Xwedê meztir e ji her tiştê ye. Em hewî zanin. Xwedê tu Xuda te îlla Xuda bi tenê ye. Hemd ji Xwedê re bî. Tekbîrê me de wisa kînin. Em tekbîra tazîma Xwedê dikin. Em dibê Xwedê yê bi tenê ye. Em dibê hemd ji Xwedê re bî paşiya wî wisa kî ye. Demekê piştê li mêjan sê tekbîr in, em ji bîr nekin, heta em qeza bikin tekbîr dona jî sunet e. Lê hêvara eydê ji mexreb heta roja eydê li mêja eydê di soq çarsuyan de jî di malan de li her di jî tekbîr sunet in. Em bidin wan tekbîran. Em fetne dersê xwe îca. Em çi hev ji bîr nekin. Ji bona Xwedê em ji hev re dua bikin, van şevê da şevê qîmetî nên rojê mubarek in. Dersê me behsa li mêjê bû. Ti li mêj da jî me îca behsa bangê kiribû. Bang û qametê. Me gotibû bang sunet e, sunet tu muekkede ye. Hinek gote ferz û kifayet e. Me wisa gotibû. Îca em hatibûne ser û qasê dibê we şertul muezzinî. Evê ku muezzinî dike bang dide şertê wî çi ye? El İslamu gereke Müslüman bî. Sobê geyri Müslüman nika bang bide. Ve temyizu gereke temyiz cere bî. Yani zarî piçûk nabî. En az heşt neh deh salî bî dibî. Ama zarê yek çar pênc salî hînî bangê bî bang bide jî ew bang ew çî cî xwe nagirê. Me şert ne ku balix bibî. Temyiz hebî jê re heşt neh salî bî û biza bang bide ew jî karî bang bide. Ve zikûret û gereke mêr bî. Jin jî nikan bang bidin. Mek şert û gere Müslüman bî, temî jê re hebî û gereke mêr bî. Ve yukrehu lil muhdisî merfê ku bêdestmêj bang bide mekruh e. Evê ku bêdestmêj bang bide mekruh e. Dika bide. Kerahat jê re ji wî xêrê mehrûm dibî. Ve lil cunubî merfê ku bi cinabet bî eşed û zehtir mekruh e. Uca tî heramî yê ca. Bi cinabet bî bang bide ew zêde mekruh e. Ew çî heramî heram e jê re bang dan. Wel iqametu eğlezu qamet daha girantir e. Yani bêdestmêjî bang mekruh biya qamet girantir e. Bi cinabetî bang zehf mekruh biya heram biya qamet êşa ji wî heramtir e. Zêde girantir e. Bêdestmêjî û bi cinabet bang û qamet hukmê ev e. Ve yusennu sunnete sayyitun yekî deng bilind. Heqê muezzinan dengê wan bilind bî. Dibê dengê Bilalê Hebeşî zehf bilind bû, zehf xweş bû. Wadê wisa dibê temamê sahabiyan ji nav mala xwe dengî saet kirina, digotin ana Bilal bang de wextê li mêjê ye. Zehf dengî bilind û zehf jî xweş bûye. Heta piştê Resulullah aleyhi ve selam dibê bang neda. Li Medîne jî nekarî Huseyînê. Hate heta Şamê. Heta Şamê. Di fetha Şamê de hat arê de dibê carekî Resulullah xew da diye aleyhi selam gotiye xe bes nîne tu ya nayê ziyaretiya min nakî. Hate xewna wî. Bi wî heyecanê ka çand hatiye, çiqa bi heyecan û çiqa bi ecele hatiye. Wedê ku hatiye pîşa şeveqê de bê gêşe Medîne Munewwere. Û ew welê şeveqê hêka şeveq daye nede bang jî daye. Dibê sahabiyan dengî wisa kirin di mala xwe de dengê Bilal e. Her kes derketî belê heqet Bilal e bang dide. Bîra wan di dewra Resulullah ket aleyhi selam zehf girîn. Bîra wan wî wextê qîmetlî ket û zû de dengê Bilal seh nekiribûn. Wisa bû mişkînekî mezin kete Medîna Munewwere. Bîra her kesê li dewra Resulullah ket aleyhi selam. Care jî dibêjin di fetha Şamê de di dewra Hezret Umer radiyallahu anhu fetha Şamê kir. Dîsa jî Hezret Umer jî re got bang bide bang da dayîn. Ew bang jî zehf etkî kir ser sahabiyan. Bangekî zehf zehf tesîrlî bû dîsa bîra wan di dewra Resulullah ket aleyhi selam. Demekî sunnete dengî xweş bû deng bilind bî evê ku bang dide. Gerçi îro oparlo henin dengan bela dike lê dîsa sunnet ew e bila deng bilind bin. Berê oparlo tune bû. Li derê camiyê yan serê minarê bang dana her kes sehb kira çiqa bilind bû êdî baş bû. Adlun yele adil bî ew bang jî dide. Adil wî xelk bawer bike pê. Eger yekî adil nebî fasiq bî, bang bide jî bawer nake. Dibê ev dirawan kiriye va jî diraweke dike. Hîn evî atil me jî bang de. Ji gel adil bî. Elhamdulillah me eznê me adil in ji xwe. Adil bî xelk şeyî yanlışî û diraw jê sane kiribî bizan pê emîn bibî. Wel îmametu îmamtî efdalu minhu efdaltir ji muezzinî ye. Wisa dibêje. Qultu el esah ennehu efdalu minha muezzinî efdaltir ji îmamtî ye. Heta hedîs heye dibê muezzin stê wan dirêj in roja qiyametê de ku bang dane serê xwe bilind kire stê wan dirêj e. Dibê di îmamtî de li ra hinek meriv dikeve binê zamiyet her nişa daman heye. Mer damin e dar îmamtî dike hinek yan çî mer çêbî sıkıntî tê çêdibî. Lê muezzin dibê emîn e. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Jago meeznî evdaltir îmamtî ye. Ve şertu şertê bangê kengî bang tê dayîn el wextu ke li wext bî. Heta wext neyê ma du deqe, deqekî, sê deqe heta wext ne bang nayê dayîn. İlla subh ji xeyrî li miya sibê. Li miya sibê wext lazim nîne. Du heta du deh meezinê Resulullah hebûn aleyhisselam. Yê Bilalê Hebeşî bi şev bang dida ji bo xelabin tehecudê şevê bikin. Piştî Ebdullah bin Mektûm ew jî kor bû çavî nedîta ew jî şeveqê bang dida. Demekê her bang ke li wextê de meriv bang bide ji xeyrê banga li mija sibê meriv dika pîşî de bide. Carek pîşî de heta sunet carî wextê şeveqê bi bang dayîn ji bo xelabî tehecudan. Heta ew bêje ana illa su illa mija sibê hem nisf leyl nîvê şevê de îdî meriv dika bang bide. Ve yusennu muezzinanî sunet du hem muezzin hebin. Lil mescid mizgeftek ra. Yuezzinu wahidun qebl fecr. Yek bang de pişe şeveqê de. Çawa me got Hezretî Bilal radiyallahu teala anhu pişe şeveq de bang dida. Ve axeru ba'du yê pişe şeveqê mina çawa Abdullah bin Ümmü Mektum muezzinê Resulullah bû kor bû çavî nedidîta ew direng bang dida şeveqê. Demekê bangdan gelê wextê da bî. Ji xeyrê mêja sibê pişe wextê da jî dibî ji nîvî şevê de tê bang dayîn. Ew banga ew şa ku bê danîn ji bo re li mêjê nîne ji bona ku rabin tecrûdê xwe şevê bikin. Ya jî wextê şeveqê bê bang dayîn. Ve yusennu sunnete li samihi evê ku guhê xwe dide bangê. Gelê bira Müslümanan zaf hene pêk nayînin belkî. Rin guhê xwe bidin em çi dikin. Wadê muezzin bang da Sunnet e, ev ê guhê xwe dideyê, mislu qewlihî, mînanî wî. Çi got, got Allahu Ekber, ew jî Allahu Ekber. Allahu Ekber a duan, ê sêyan, ê çaran pê re bibêjê. Eşhedû en la ilahe illallah pê re bibêjê. Eşhedû en la ilahe illallah. Eşhedû enne Muhammeden Resulullah got pê re bibêjê. Sunnet e pê re bibêjê. Heta muezzinê xwe bila bibêjê, nêzîkî xilasî paşê ew bêjê. Eynanî tekrar bike. Îlla fî heyye'leteyhî, îlla her du heyye'lesselah, heyye'lfelah ew mîna wî nabêjê. Çûna ew diçe başqa dibêjê, nabêjê heyye'lesselah. Çiqa muezzin gazî kir gotiye wane nimêjê. Gotiye wane felahê, xilasbûnê. Ew wî nabêjê. Çûna wî de dibê çi? Dibê la hewle we la quwwete îlla billah. Sabê em rabin, hazir bin. We la hewle. Fetlandin tine ji gunahan, me nika ji gunahan xwe dûr bike. We la quwwete, quwwet jî tine ser taetan. La hewle minel ma'siyye we la quwwete ale't-ta'e. Di me nika ji gunan xwe dûr bike. Me nika quweta me ser taetê tine îlla billah îlla bi Xwedê. Şûna ku muezzin got heyya alel selah, heyya alel felah mere evan bêjê. La hewle we la quwete îlla billahil aliyyil azîm. Qultu Îmamê Newewî dibê ez dibêjim xweyî minhacê ku Îmamê Newewî ye radiyallahu teala anhu dibê we îlla fi teswîb wedê ku muezzin got es-salatu xeyrun minen newm ew jî mîna wî nabêjî. Demekî muezzin çi got mîna wî tekrar dikî. Şûna Heyya alel selah, heyya el felah da dibêjî, La hewle we la quwwete illa billahil aliyyil azîm dibêjî. Şûna ku es selatu xeyrun minen newm, tu ew jî bi navî nabêjî. Çi dibêjî? Guhê xwe bidin ewan tiştan tetbîq bikin. Feyekûlû wisa dibê meriv. Guhê xwe dide dibê, Sedaqte we bererte. Te rast got. La te got es selatu xeyrun minen newm. Li li min ji xêrtir ji razanê ye. Rast te rast got, sedaqte. We bererte Xudan xêr bû tu vî da. We bil xeyrî neteqte ew jî heye te bi çi xeyrî xeber da. Sunete meriv wisa bêjê. Demek tu muezzin bang dide em tev pê re tekrar dikin. Ji xeyrê şûna heyya le selah em tekrar nakin dibên la hewle we la quwete illa billah dibêjin. Şûna es selatu xeyrun min newm de em dibêjin sedaqte we bererte we bil xeyrî neteqte dibêjin. We li kullin sunete ji tema re ha ji muezzin re ha evê ku darî dike en yusellî alen nebiyî sunet selat bide ser pêxember. Sallallahu aleyhi ve sellem selat bide ba'de firaghi piştê ku vara bû bang xilas bû selat bide ser Resulullah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem bêjê. Sime piştê ku selat da bêjê Allahümme rabbe hazihi da'veti tamme evî dua jî bixwînê. Çand camî de têne xwendin. Car heye ku muezzin deng çiqat xwînê ji bo xel. Carî bike, ji ber bike. Allahümme ya Rabbî Rabbe hazihi da'weti tamme tu xweyî wî gazîkirina tam wî te gazî me kirî em têne li mêjê tu xweyî gazîkirinê tu yî. We selatul qaîme tu xweyî wî li mêjê hayê ku wextê wî hatiye tu xweyî li mêjê. Atî Muhammeden atî seyyîdena jî em bibêjin. Lewra Muhammeden xweş nîne. Seyyîdê me, mezinê me ku Muhammed e. Atî seyyîdena Muhammeden el wesîlete wel fadîle. Tu wesîlet bidiyê, tu fadîlet du derece cennetê ye, tu ewan derece bidî Resûlullah. Ê şexsekê ew jî bidî wî. Ve atê bidî el wesîle wel fadîle. Ve be'eshu tu wî bigerînî bişeynî meqamen Mehmûd. Meqamê Mehmûd. Tu ew jî bidî Resûlullah. Meqam Mehmûd ku şefaeta uzma ye, şefaeta mezinê ku roya qiyametê de Gelî birayê mislimanan, misliman tengin ew çax. Ji qebrê xwe rabûne. Pê meriv agir e, meriv topê cîye dike, ser serê meriv jî tav e. Însan xudan dide, ji xudana wî çamur çêdibî. Bi ana gore emelê hene însan hene heta nav tengên xwe di çamurê dane. Zehf jî dirêj e, zehf zor e, zehf teng e. Însan top dibin, dibêjin ya Rabbî tu êdî me ji hev biqetînî, ka cinnet, cilhem, cî heqê me li ku e, em ji vî tengasî xilas bibin. Tev top dibin diçine ba Bavê me Adem. Dibêjin tu bavê me yî. Em te zuriyeta te ne. Em çûne helakê. Tengasî danin. Tu ji Xwedayê Teala re rica bikî, şefaet bikî, me ji hev biqetînî dî. Adem pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjê Xwedayê Teala tecellî kiriye bi ezemetê. Ez cesaret nakim ji Xwedayê xwe bixwazim lan bêemriya wî kir min dara genimê xwar. Quweta min tune. Law tecellî kiriye bi wecek ezemeta xwe tecellî kiriye ez newêrim ez cesaret nakim. Her neba Nuh pêxember babê di duwan ew e. Ji neba Nuh pêxember aleyhi salatu vesselam jê re jî bê tu babê me yî şefaet bike belkê Xweda Teala me ji hev biqetînê. Dibêje, Îro Xweda Teala tecellî kiriye bi wecê ezemetê, ez cesaret nakim, lara min nifrînek am kir. Min got, Rabbî la tezer alel erdî minel kafirîne deyyaren, Ya Rabbî ser rûyê erdê tu kafirek nehêlî, min nifrînek am kir, ez cesaret nakim ji Xwedayê Teala ez jî bixwazim. Min nifrînek am kiriye, her neba Îbrahîm pêxember. Ji neba Îbrahîm pêxember jê jî re jî dibêjin, Dibêjin, Şefaatkî belî xwe me ji tengasî xilas bike. Îbrahîm Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje, Ez cesaret nakim, quweta min tune ku ewî ji Xwedê bixwazim. Lewra min jî di saxîtiya xwe de min dirawekî kiriye. Ew jî dirawê wî ew bû. Dibêje wan re got, Çima ji van sereman re îbadet dikin? Seh nakin, tişte nizanin. Ber bi wî neketin. Got Xwedê hûn pê biçine top ji biçin ez tev bişkînim. Wa dê çûn eydek wan ew çûn eydê wî gote baltê temaman şikînand. Parçe parçe kir. Baltê avê destê senema mezin. Piştî hatin dî tev senem tîşkiriye parçe parçe kiriye. Got kî hewa kiriye? Yekî got Feten yuqalu lehu Îbrahîm. Xortek ji radûna Îbrahîm ewê kiriye. Hela son xwariye me dengî wisa kiriye ewê wan kiriye. Gazî kirin gotin te wisa kiriye. Got nexê min nekiriye. Got salema mezin kiriye xeyîdiye. Gotiye we çima ji van re îbadet dikin ez mezin im ev piçûk in xeyîdiye tew parçe parçe kiriye bên ew teng biye. Hatibûn dira we kir ew çax. Lê paşê dibêjin Salema mezin xeber nade. Nika bişkînê. Got madem nika bişkînê. Demekê çankî dibî Xuda. Ê ku neka van tiştan bike, neka ê piçûkan bişkînê, neka xeber bide, wa nabî Xuda. Xuda ew e ku qabil bî, qadir bî, her tişt, quweta wî her tiştê. Ji bo wan de seyînandin nekarin cewaba wî bidin. Ez min ewça dirawe kiriye. Ez nikarim heya dikim ji Xwedayê Teala ku ez evî şefaetê bi xwe bikim. Henda Musa. Sina Musa pêxember ala nebiyina aleyhi salatu vesselam. Dibêjin tu şefaet bike millet perîşan in. Musa pêxember wisa emir dike. Dibêje wallah ez heya dikim ji Xwedayê Teala. Lewra min jî mêrek kuştiye. Hewatisî wî ew bû dibêje yek eqrebayê wî û firunciyê Firewn dawet orta wan çêbû. Di Quran de diwarî behsa wan firuncî Got îlah dar darê min bîne dar wî mecbûrî xizmetê kir wî tehl kir teng kir. Ez bi tu esna da Musa xwe to derket. Got wal min zulmê dike. Musa got çima lê zulmê dikî? Heqaret neke ku. Tabii berfê Firavun bû. Quwet destê wî da bû. Got ez dikim ez wî dime xebatê jî. Musa pêxember kulmek lê da. Kulme lê da mir çû. Ew firincî Firavun. Heta paşê seyê bû qasê ku êdî Musa firar jî kir. Giliyê wiha dekir Firavun re tirsa revî çû heta çû ba Şuayb pêxember ala nebiyina aleyhissalatu vesselam. Aşa dibê min jî aşa mêre kuştiye, ez heya dikim ji Xwedayê Teala dixwazim. Hene ba Îsa. Çine ba Îsa pêxember, wî ra jî dibêjin. Ew jî dibê îro quweta min tune. Lewra xelkê ji min û diya min re îbadet kirin. Gotin Îsa kurê Xwedê ye. Tiştekî ji hedê min zêde ji min hate gotin. Ez şerm dikim, min gote kurê Xwedê ji min re. Haşa çi wisa ebdê wî me, resûlê wî me. Ji heya dikim. Îro quweta kesî tune. Ancax hene ba Muhammed Mustafa aleyhi salatu ve selam îro xweyî quwetê îro ew e. Ji xeyrî wî tu kes quweta wî tune ku bika mijûl bît qarşî Xwedayê Teala wî ewî şefaetê bike. Hene balê. Tev top dibin. Hedîsa de Resulullah wisa emir dike, dibê tev têne ba min. Ji ma dibêjin, ez jî secdekî dibim ji Xwedayê Teala re. Tu wî secdeyê de hemd û selewata wisa didim, hemda wisa ji Xwedê re dibêjim, fîzara wisa Xwedayê xwe va dikim ku ne min ne tu pêxember nekariye bike di dinyayê de. Wisa Xwedê quwete dide min ez hemdek wisa kî dikim. Û Xwedayê xwe duakî û fîzara wisa dikim. Xwedê Teala dibê serê xwe rake. Tu bixwaze, tu çi bixwazî îro ez xwe pêk bînim. Anşe meqamê Mehmûd ew e. Ew meqama ku tê hemdkirin ku şefaeta mezin ku Resulullah bike, em dibê ya Reb tu ewî bidiyê, ellezî we'edte û te ji xwe pê re wede daye. Te soz daye, ewî bidiyê, em ewî dixwazin tu banga xwe daye ku pişê bangê me ewî duayê kir, em wisa dibêjin. Em dibên çi? Atî seyyîdena Muhammeden, tu bidî mezinê Muhammed, el wesîlete wesîle bidiyê. Û fedîlet û derecê cennetê nin. Web'eshu meqamen mehmûden, bişêne meqama mehmûd, ew meqama ku tê hemd kirin ku ew şefaetê dike, ew secde dibe, Xwedê xwe vîzar dike. Ellezî we'edtehu ku te ber wede daye. Sunet e, em hevî ew bikin. Demekê yek ji wan ku li mêj tê kirin cemaet banga wî heye, bangî me got ferz û kifayet e, şeklî bangî me got. Feslun. Îstiqbal qibletî şert in. Berdayîna qiblê şert e. Li selatî ji bo li mêja el qadirî evî quweta hebî gelek e berî xwe bide qible. Berî xwe nede qible nikar mêj bike. Mezhebê me de ji xwe zehf muhim e. Heta eynî qibleyê meriv tesbît bike bike bi hene tiştan aletan. Îro alet hene cîhaz hene belkî pû rehet bî. Berê zehf zor bûye. Mezhebê Îmamê Ezem de cîheta qibleyê bes e. Rast çep bişkê jî zehf zirar nake. Ême eynî qible meriv bika tesbît bike. Berî xwe bide qibleyê. Ev ê quwet hebî, jê bikar bê. Ku nezan bê, nekar bê îctihad dike. Îlla fî şiddet xewfî an zehf tirs hebî, mesela di herbê de ye, berê xwe bide qible, ti lê din. Ew çika berê xwe nede qible? Çan keysa wê bide wisa li mêj bike. Îşaretan dike, berê xwe nede qible dibî. We nefli seferî, sunnetê seferî ku seferê de çî û wetê sunnetan hat, otobozê de heta peyatî jî bî ser hespê ye, tika me niyeta xwe bîne li mêja xwe bike û îşaretan dibî qedê. Sunnetê seferî, me ferz ne, sunnet. Şa felil misafirî, merfe ku seferê de heye, et tenefful û tika sunnet bike rakîben we maşiyen, siwar jî peya tika sunnet bike. Heta peya fatiha dixwînê, bi rêwa tişî û fatiha dixwînê. Çu tanga secde îşaret dike rukûê û sakî. Wele yuşteretu şert nîne tûlû seferîhî el meşhûr, seferê wî dirêj bî. Seferê wî kurt bî, ji rêya nîv saetan bî jî dikarê sunnetê xwe wisa seferê de bike. Feynî em kere îmkan bibî îstiqbalul rakibî evê ku siwarê heywanê bîye berê xwe bide fî merqedin miafa xwe de berê devan de miafa sanduqa zatina set ya teyna eca miafa wî sanduqa wî mezin e tika berê xwe bide qible û etmamu rukûî we sûdî tika rukûya xwe temam ke secda xwe çan îro tu gemiyan de dikarê bike yan trênê de jî wedê ku salona wî berî qible bî tika tu de jî tu wisa bike rukûya xwe secda xwe temam bika bike lezîmehu lazim e pêk bînî ew çax. Di gemî de rehet dikare evî. Ve illa eger wisa nîne muafa xwe nika berê xwe qible ya otoboza keysa wî nayê. Fela sih qewlê esah ennehu în sehule el istiqbalu eger rehet bika berê xwe bide qible wecebe wacibe. Sunnetê xwe da jî berê xwe bide qible bila sa berê qible bî xwe bike. Otoboza wê li qible ye yan rast çep parî berê xwe çînde qible bila bike. Ve illa fela eger wisa nebî wacib nîne. Eva jî tilmêjê ew danin. Tilmêjê sunet da. Tilmêjê maşa gele illa seynandî bî. Hem canê gemiyê ku berî nav hetlê sab kal mêj bike. Ve ixtesu bi teherrumî. Xase tekbîra teherrumî berî qible bî. Ez Allah ekber dibêje ew sunet jî. Wedê Allah ekber dibê niyeta xwe tî berî qible bî. Îdî qible fetî zirar nake. Wekîlê yuşedu bi selamê. Qewî selamê da jî gele berî qible da bî. Me sunnetê xwe dike, tu rê da dişî, esnayê ku niyeta xwe berê xwe diqibile niyeta xwe tînê û qîle dibê ku wadê selamê da jî wextê baş xwe bi rêya xwe da dişî. Ve yehrum inhirafu an terîqî heram e berê xwe ji rê fetlînê were sunnet dike li mêj ser li mêj ye bila berê xwe ji rê nefetlînê. Hat otobos de bila berê rê xwe nefetlînê. Îlla îla qiblê de arda cina berê xwe dika bide qible tu ortê de. Sanê berê xwe nefetlînê. Ve yûmî bi rukû'îhi ve sucûdihî, îşaret dike bi rukû'a xwe û secda xwe. Niyeta xwe aniye û otboza wî diçe îro otboz e. Tişî tu eyara ye tişî ew çax îşaret dike rukû secda xwe. Ev jî mîna sunet ger bire Müslüman. Mîna ferz çênabî gel îllah her çê xwe temam bike. Wel ezeru en el-maşiye ê peya yutimmu rukû secde. Aha ku peyatî bî bila sa Fatiha dixwînî tişî hata tanga rukû rukû xwe bike secde bike paşê. Yani rukû xwe secde xwe temam dike evê ku peyatî li mêja sunet dike û tişî gere wet rukû secde bi serî temam bike. Û estexfir fî berê xwe te qibile ji wan rukû secdeyê de. Welew salla ferdan eger miya ferz dike. Ala wesel heywan ala dabet ser heywana xwe. Mafa wî û miya xwe ferz dike û piya rabiya piyan dika bike. Û ez berê xwe de qibile. Û etemme rukû'a û rukû'a xwe temam kir secde xwe çend îgemî dika. Yan tirê mî salona wî eger seynandî bî ha berî qibile bî dika wisa limêj bike. Wê weqfin seylandî ye. Ew deva wî ew seylandî caz durust e. Ew saîre tu eger pirêva çî fela çima da berî qiblet fetlînê. Han gemî car het dûs çî ema îman car het fetlê ew çê nabî. Demekî şertê qibile jî ev e tilmêja sunnet da seferan da tika berî xwe nede qibile ew jî hene ciyan gele bideyê wextê mayîn tika nede ema ferz gel te berî qibile bî. Ve men salla fil Ka'beti merfe ku li mêj dema Ka'beyê da li mêj dike. Dema Ka'beyê dikeve odekî. Ew çiya ku reşa dixuyê perdekirî ye, dereke me çî navê, me çi nav de li mêj bike. Û esteqbel jî dara berê xwe da dîwarî û çû hundir berê xwe da dîwarê Ka'beyê. Navê da dîwarekê berê xwe da dîwar kir. Ew babe ha berê xwe da derî wî ku merdû de derî wî girtiye ha. Me çi hete hundir derî da ser û berê xwe da derî li mêj kir. Derî ji Ka'beyê ye. Demek kete hundir berê xwe da dîwarê. Yan kete hundir derî da ser berê xwe da derî li mêj kir. Ew meftûhe yan derî vekirî ye, lê me irtifayê etebetî, şîpka wî bilind e. Şîpka wî ha qederî evqa bilind e. Du sulus zira evqas e, du sulus wî evqa bilind bî. Şîpka wî bilind bî, berê xwe bide şîpka wî. Ew ala satê yan serîbanî kebe li mêşke. Musteqbîle min binayî ha berê xwe bide ji bînayî wî, ma sebeqe bi qederî mesela dora dîwar bî, ew jî du sulus zira bilind bî. Demek ki, ti nava Kebeyê de li mêşke berê xwe da dîwarê. Yan nava Kebeyê de li mêşkê derî da ser berê xwe da derî. Yan derî vekirî li şîpkayê bilind bû. Du sulus zirayne zirayek bî sê pay du pay bilind bû. Yan serîman li mêşkê dorê dîwarkirî bû ew jî wisa bilind bû du sulus zirayê. Du zira em bêjin qederê 35 santêna ew xwe bilind bû ew ha. Du bî ew çax. Cazde durist e nimêja wî. Çima nama Kebê de berê xwe da dîwarê. Yan derê xwe de derî derî girtiye. Yan derî vekirî li şîpka derî bilind e dibî. Ve men emkene ilm qibletî. Merivê îmkan dibî xwe ilmê qibleyê bizanbê xwe îm bike. Çawa îmkan dibî? Li Mekkeyê rabî ciya bilind ciya Kebe dixwîyê. Yan bi şekil zot îmkan dibî. Heram aleyh teqlîd û îştihad heram e teqlîd bike ser gotina yekî yan îştihad bike. Çima? Da Kebe bi xwe dika bibînê. Nîzîk e bila biçî bibînî paş dimêj bike. Kesî pirs neke. Îştihad neke. Çima îmkan dibî Kebe bi zat bi xwe dika bibînê. Ciya ciya bilind jê va bixwîyê. Ya hene pey va biçî soqaqa du biçî Kebe jê va dixwîyê. Wacib e ser ku Kebe bi xwe bibînê yeqîn bizanbe Kebe li ku ye. Nika teqlîda gotina kesî bike nika îştihad bike. Ve illa get minenê vira anha nabînî welatê me dûr e çê nabî. Ew çax exeze bi qewlî siqetin. Xwe bi qewlê yekê rast mehra rastgo goyê xwe bo xeberî dike. Yuxbir an ilmin. Ew jî ku bêjî ilmin pê hezam Kebe ev e. Qiblet vî alî ew dizanim. İlmin pê heye ew çi xeberî dike. Sa nebe îctihad dike îca. Mesela îctihad tav derdikeve dikova dertê Kebe dibînî li ku yan av dikova çî bi alî qible va çî hene ciyan. Axir îctihad bike. Feqet îro elhamdulillah hezar hemd ji Xwedê re bî ev cîhaz derketinin, ev qibleme derketinin. Her cî herfiyen meriv dikare tespît bike îro rehet bûye. Berê zehf zor bûye vana. Îmkan bûye gelek hebe bi xwe bidîta. Îmkan nebûye yekê zanayê ku bijî ez zanim haya min jî heye rind zanim. Sana ew îctihad dikira. Feqet îro rehet e. Elhamdulillah hezar hemd ji Xwedê re bî îro rehet kiriye ji me re. Merfek ca dibêje kor e, kes tine ji ra bêjê, ne dika kê bêjê, ne îştihad dike, ew çi dike? Cî ew saye û kes tine jî û telefona wî niha cîhaz tine ew çawa li bêje xwe dike paşê qesa dike. La nika îştihad jî bike, delîlan nika ji xwe bibîne, ew jî dibêjê. Ve men salla bil îctihadî berek îctihad kir li mêj kir. Îctihad kir qibla ew heye li mêj kir. Feteyeqen xeta paş yeqîn xwe xeta kiriye. Yeqîn zanî Kabe jî xuya delîlek wisa çêbû ku xwe xeta kiriye qeza qeza dike fil eser. Welhasilê ev ê qibleyê muhim e. Berê zehf zor bûye. Ewil bi ilmê yeqîn paşê. Teqlîda hinekan bikira, paşê îctihad bikira. Îctihada xeleteke qeza jî dikira. Ev ê kor bûya, çav wî nedîta û nekare îctihad bikira ew jî tesaduf li mêj dike, paşê qeza dike. Ve îro ev rehet bûnin tev jî hezar, milyon, milyar hemd ji Xwedayê Teala re be ku misilmanan firekî de di meseleyê de. Babu sifeti selatî, behsa sifetê li mêjê bike ji me re. Yanî tu bîşe li mêj de bang hebû, qamet hebû, şertî bi destmêj bûya, me te beyan kir, destmêj bû, teyemmum bû, ğusl bû, me wan got, bê li qible bûya. Îca sifetê li mêjê. Tiştê ku di nav li mêjê rukn in. Mesela li piyan bî, rukû bî, secde bî, fatihe bî, qiraet bî. Evan ka çankîn in, behsa sifetê li mêjê me re bike. Babu sifeti selatî. Erkanê rukn mêjê selase eşere, 13 ruknên mêjê heye. Dibe nava li mêja. Ev ê ku derva li mêjê bûya ji gotina şert. Mesela destmêj pîş xaricê li mêjê bû destmêj şûşta. Berdayîna qibleyê, rexta qibleyê. Cilê xwe eger temîz bûya, ewretî û qapalî bûya, eva tev xaricê li mêjê bin, ew dibê şertê li mêjê ne. Ê ku di nava li mêjê de ne dibê ruknê li mêjê. Mesela rukû û secde di nava li mêjê de nin ew rukn e. Ev destmêj û çê mayîn ew jî şertê li mêjê bûn. Ku erkan û rukn li mêjê selase eşere, 13 rukn in. En niyet yê ji wan niyet e. Heba ewil jî ew e. Meriv niyeta xwe rind neynê li mêj tev betal e. Niyet zaf muhim e. Fe în salla ferdan eger miya ferz dike, mesela miya nîvro dikin ferz e. Wecebe qesdu fi'lî wecebe qesda fi'lî bike. Qesd dike li mêj dikim en naleyzim û li mêj dikim yani qesda wî li mêjê bike. Ve te'yînuhu te'yîn û ferdiye sê tişt e. Ewî em bizanin gelî bira Müslümanan. Qesd dim, qesda li mêjê dikim, di qelbê xwe ev ji bo li mêjê rawim evî dikim çi başka nîne dikim. Û teyîn bike kifşe bike mîna nîvro e û ferd. Sabî ferd dal mîja nîvro dikim ev lefz ev sê kelîme lazim in gerek e. Ew jî qelbê xwe devê bila bêje sunet e ema esas ê qelbê nevê ta. Gelî bira Müslümanan çi lazim e ji me re qesd û ferd û teyîn ev her sê tişt wacib in ku mînîkê li mêj nayê cî. Ew jî tê paşa bêjê esnayê ku dibê Allahu Ekber Di qelbê xwe de ewî biborîne. Yanî bi devê xwe bêjê ferza heta çar kec bêjê berê xwe dime qible jî bibêjê baş in, sunnet in. Feqet her sê lefzê ta gere bibêjê û esna Allahu Ekber di qelbê xwe de derbas bike. Ku ez ferza li nîvro dikim. Ferda li mêja nîvro, ferda li mêja esrê ez mêj dikim ew qelbî de biborê. Demek çi lazim e qesa felê teyîn wel ese qewlê ese wucûb niyet li ferdiyetî wacib e niyeta ku ferda nîvro ew jî wacib e. Dûne idafete îlallahi teala idafa ku bê lil ez Xwedê re dikim eda dikim ji Xwedê re em dibêjin. Sunet e jî em bêjin. Feqet ew nebêjin jî mij betal nîne wacib nîne. Ku berê xwe de Kabê em dibêjin çar rekat dibêjin ewa tev gotina wan sunet in. Feqet îhsas ku ferda û bê wî nabî Sê tişt e, qesd, ferd û teyîn. Kifşe ku kîjan li mêje, li miya nîvro, ferda li miya nîvro ev lazim. Wen neflu zul wextî ew sebebî. Wadê sunnete xwe wext. Dayî sunnetê pişiya nîvro heye, pişî nîvro heye. Sunnetê eşa heye, mexreb henin. Ya sebeb, mînanê sunnetê tehiyeyê, sunnetê Tav girtinî, hîv girtinî va sebebê van henin. Kel ferdê mîna ferdê jî ma sebeqe ew jî ev tişt lazim in. Mesela bî sunnetê nîvro û qesd dike û tayîn bike û sunnetî ew bêjê. Ka sunnetî qewlek heye dibê lazim ne feqet eshabê bila wî bêjê. Yani em ku niyet tîne em bên çar kat ferz al mijan nîvro heta berî xwe didin qibleyê çar kat ferz al nîvro dikim ama tev jî gotina ji Xudayê Teala re eda dikim ji Xudayê re ama tev rind e meriv bêjê. Feqet ê ku esas bê wî nabî ev sê tişt in. Qesd û ferd û tayîn. Ferz al mijan nîvro ev qas wacib e ê mayî sunet in. Me dîqat bike tev jî bi devê xwe bibêjê. Wedê bi devê xwe got hişê xwe top bike mana wî bilehze bike qewlek heye dibê hema ew şa bikevê qelb mere jî hê ku newtê Allahu Ekber jî kafî ye. Yanî lefz ku got çend lefz xilas bi Allahu Ekber jî meriv bibêjê û di esna de bikeve qelb meriv kafî ye dibêjin. Ve fî niyet nefliyetî ê ferzê qesd û ferd û teyîn e. Lê sunneta ku bêje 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 sunnetê nîvro pîşa nîvro piştî nîvro ew sunnetiya wî ve fî niyet nefliyetî û du wecih qultu es sahih la tuşteratu niyetun nefliyetî şert nîne ku bêje nefil sunnet. Sabî bêje li mêja Nîvro dikim, mica pişiya nîvro, mica pişiya nîvro jî kafî ye. Ku bî sunnetê wî qewle dibe wacib e, qewlî wacib nine. Em mere bêje baş e. Dur ke sunnetê pişiya nîvro, dur ke sunnetê pişî nîvro. Du rikeat jî meriv nebêjî zirar nake. Bibêje baş e, nebêjî betal nabî bixwe. Û yekî kifayet dike bi nefl mutlaqî merfek hema sir sunetan dike. Sunet nîvro nîne, hema sunetan dike. Kêf dike ji xwe nelmica bikim. Kifayet dike. Niyet û fel selatî. Bijî niyet wel mêj dikim tamam. Niyet wel fel mêjê. Kafiye. Ve niyetu bil qelbî, niyet jî bi qelbê ye. Ev ê bi devê xwe em dibin sunet e. Esas evî qelbê em cara jî got. Tu wextê ku bi devê xwe got, tu esnayê de piştî wî re tu hal de bikevî qelbê wî jî ku ez qest û ferd û tayîn qelbam çêbî. Ve yundebu nutqu qeble tekbîrî, sunet e xeberdana pişî Allahu Ekber de bi devê xwe bêjê. Me gotibû ew sunet e. Evî qelbê wacib e. Me bi devê xwe got bêjim çar keat ferz a mîna nîvro te eya paşa bî ku cemaet bî ger bi teva îmam jî lazim e ku cemaet bî. Gele ew çawa bibêjê esnayê ku got ferz a mîna nîvro û teva îmam jî lazim e bibêjê. Ê cemaet. Ew paş ve tê wextê wî de. Nekî pişiya Allahu Ekberê de bi devê xwe bibêjê esnayê Allahu Ekber de jî qelbê xwe derbas ke. Esanî ê duduwan me got ruknî û 13 hebûn. Yek niyet bû ê duduwan tekbîrat ihramê tekbîra ihramê ye. Ku Allahu Ekber lefzê Allahu Ekber meriv gele bibêjê. Ka sunetî tu bêjê paş dest xwe rake û bilingê heta cûre ew sunetî wî ye. Qimet ku dest xwe raneke. Ama Allahu Ekber ferz e. Ve yeteeyyenu alel qadiri ê quweta hewî kifşe ye gere bê Allahu Ekber. Başka çi nika nika bêjê Allahul Celîl. El-Rehmanul Ekber çê nabî gele bêjê Allahu Ekber. Hak mana wî eyne qe jî lefzê Allahu Ekberê lazim e. Wela tedurru ziyadetun. Tişte zêde bike zirar nake. Tişte wisa ku maneyê xira neke. La temnal isme, navê wî xira neke. Mîna bijî Allahul Ekber, elif lam daxil ser bike. Bijî Allah, ger bijî Allahu Ekber. Ema bijî Allahul Ekber jî ta zirar nake. Yan bijî Allahul Celîlu Ekber û Xwedayê mezin mestir e. Aha ew zirar nake. Yani Allahu Ekber lazim e. Tu ortaya elif lam bixê wê bijî Allahul Ekber yani Allahul Celîlu Ekber ew zirar nake. La Ekberullah. Nika bijî Ekberullah. Gele Allah de pîşî. Nika Ekber de pîşî. Bijî Allahu Ekber. Nika bijî Ekberullah. Ew wisa nika bijî. Ve men acize tercüme. Kî ku aciz bî tercüme dike îca. Mesela ew jî bû şertê. Acize, taze biye Müslüman. Dike nake lev nav hetlê. Wextê li mêjî jî teng e. Bila ew şa bi zimanê xwe bijî. Xwedê mestir e û dest xwe dayên seref. Ama hey xwe hîn ke heta ku hîn. Niha nebû saeta dil. Hey bibêje heta xwe hîn bike. Ve men eceze terceme, tercüme dike. Wecebe teallum gere xwe hîn jî bike în qedere. Û edê quweta hebî gere xwe hîn jî bike. Niha nebû hey bibêje heta ku hîn bû. Ve yusennu refu yedeyhi. Sünnet destê xwe jî bilind bike. Hezwe menkibeyî tanga ser milî wî. Allahu Ekber tanga milan. Mesela yom ezan ta heta vira bes okey me tanga ser milan dîsa tiliya bikeve tanga vir okey. Allahu Ekber lê xilas bî sünnet musakiye. Wala te qewle esah raf'uhu ma ibtidaihi diger Allahu Ekber ez bilind dike bî Allahu Ekber pêra bilind dike û bibêje. Ve yecib wacib e qernu niyetî niyet beramberî bike bi tekbîr Allahu Ekber re bixê qelbê xwe me gotibû ji xwe bi devê xwe bibêjê wextê Allahu Ekber jî got qelbê xwe de qesd û ferd û tayîn jî derbas bike. Ve qîle yekfî bi ewwelî qewl bi ewwil jî bes e. Hema serî Allahu Ekber got ew şa jî bes e qîle wisa dibêjê. Şertê wî me gotibû ruknê limêjê 13 hebûn. Ê ewil niyet bû. Ê duduwan jî tekbîr bû. Anca ê sêyan. Her halde de wextê me zaf nemaye. Em disa behsa wî Eyda Qurbanê ye. Û me hey digota hene tişta me dixwend em disa tekrar bikin wan tiştan. Xwedê hez ke sefere dinê em ji we dewam bikin. Şertê sisêyan. Me ewil niyet bû. Ê duwan jî tekbîr e. Allahu Ekber. Û me got sune destê xwe destê xwe jî pê bilind bikin. Ji jê re bî Allahu Ekber li vir xilas bibî û dest xwe danê ser hev. Ew sunet e, paşa bêjê. Destê xwe jî danê ser hev, bide binê singê xwe, alî ser çiçikê xwe, parî xwe bike ê mêran. Em paşa wî bêjin Xwedê hez ke. Ji eyd e disa. Rojê qîmetîn in, rojê mubarek in. Înşallah me îro xwend hezar qul Allah me nexwend me îşev bixwînin hezar qul Allahê xwe Sad heb subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la hawle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim Sad heb la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit biyedihil hayru ve ala kulli şeyin kadir Sad jî Allahümme xfir lil hac ve limen istaghfara lehul hac Îro em dibêjin carê başka em her roj lazim nîne her roj sad qul vallahu sad subhanallah dibêjin feqet îro suna sadana hezar qul vallahu Sa subhanallah velhamdulillah. Sed La ilahe illallah wahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumît biyedil xeyr ve ala kulli şeyin qadir. Sed jî Allahumma ighfir lil hac ve limen istaghfara lehul hac. Ya Rabbî tu haciyan jî bixefrînî, hacî ji kî re mexfîret bixwe tu jî bixefrînî. Ji kî re dua bikin tu wan jî bixefrînî. Em ê bêjin sed jî selewat. Me gotu selewat sed en kêm sed e. Feqet heta sê sedan meriv ji sê sedan kêmtir neke baş e. Gelê birê Musa îro hem hêvara Eydê ye hem hêvara Înê ye. Her du bi hev re ye. Zaf qîmetlî ye. Em wan kêm nekin. Hene direng razên em wan tewam bikin em wan selewatê dixwe. 300 heb. Heta henek roj cuman wextê me be heta hezaran jî em selewat bidin ser Resulullah aleyhi salatu ve selam. Sadece estağfirullah. Ew estağfirullah jî bû niyetê em bidin. Bêjin belkî me wetê wan selewat wan zikran xwendiye kêm xwendiye, nîvişkan xwendiye. Estağfirullah ya Rabbi mexfiret ji te dixwazim tu qebûl kî ji me re. Tu evanê ku me nîvişkan kiribî jî tu me re temam bikî qebûl bikî. Û sibê em zû radibin ji xwe diçine camiyê em ê tekbîran bidin. Dîsa dua bikin heta wetê li mêjê. Piştî me li mêj kir her kes bela dibî çine eydaniya hev. Feqet dîsa jî ev nexweşiya heye em parîkî îhtiyat bikin baş e. Em zaf nêzîkî hev nebin. Ji hev dûr biseyînin barîkî. Dîsa cihî îcab bike maskan biemlînin. Hem muhafiza xwe bikin. Ev nexweşîkî bi dizî ye. Nexweşîkî wisa ye ku rehet ji hev têne girtin. Em şertê wan pêk bînin, tedbîran pêk bînin belkî Xwedê defe bike. Xwedê Teala Celle Celaluhu ser me û ser birayê me Misliman tevan defe bike înşellah. Em dîsa jî di eydê de em zaf xweş xwe hebin. Mîna eydê wan salan em zaf pirsa hev bikin û li hev bibine xweyî û hevdu hembêz bikin û ji hev re evan nekin. Dûre dûr va û em ji hev re dua bikin. Bi telefonan em eydê hev bikin. Hinek muhafize bikin baştir e. Û em dîsa jî em ê toba xwe bikin her wext jî. Min ji we re gotibû wextê ku kitêbê me Eqîdeyê me derbas dibine va. Ji hedîsan neqil dikin. Dibêje ku meriv xêrekî kir, meleketê rastê ecele dinîsînê. Ku meriv gunekî kir, meleketê çepê pirs dike, dibê ev bivnîsînim. Dibê ka nenîsîne. Belkî tobe kir. Piştî qedere dîsa dibêje heta şeş saetan pê re mucadele dike. Piştî şeş saet temam bû ku meriv tobe nekir, meleketê rastê dibê dê dê bivnîsîne. Xwedê rihê wî bistînê pîsera me jê xilas bike. Naxwaze ku meriv gune bike. Ku guneh kir jî dibî nefse şeytan e meriv ji rê derdixê. Dixwazin meriv tobe bike ku meriv pê neyê muaxizekirin bi wan gunehan. Ew jî em tobe bikin. Îşev êvara eydê ye jî her wext meqbûl e. Toba îşev jî her wextê meqbûltir e. Ez dibêm hûn li pê min tekrar bikin. Em jî Estexfirullah. Ya Rebbî ez rucû im, poşman im ji wan gunehê min kiriye. Me guneh kiriye, bêemîra te kiriye, em poşman im. Poşman bûme, ez pê aciz bûme, kêfa min nehatiye ji van gunehê min re. Ez rucû im, poşman im ji van gunehê min kiriye. Xwezî min nekiribiya, ez ê aciz bibî. Xwezî min nekiribiya. Înşellah bi hewl û quweta Xwedê êdî ez nakim. Xwedê qebûl ke ê me tevan jî. Me tev tobe kir. Xweda Teala ev tobe me qebûl ke. Xwedayê Teala Celle Celaluhu axirê umrê me da jî evî tobeyê û kelîma şehade ji me tevan jî muyeser bike. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Em te Fatihayê bixwînin ji Rawza Resûlê Ekrem aleyhi ve selam ji temamê al û ewlad û ezwac û eshabî re ji temamê miriyê xwe re ji temamê miriyê misliman re El Fatiha ma'a selewat.